Mirov hêkên bikum barê xwe yên giran li dû xwe dikişînîn bilêz û bêz. Her yek qotika xwe li dû xwe digirgirîne, ev e pêşbirga sedsala bîstûyekan. Di hundirê qotika her mirovekî de derd, êş, daxwaz û xewn û hêvî veşartine. Lê qotîk di pêşbirkê de di bêzê de rengên xwe winda dikin. Rengê hemû kedkaran di tabloyê de ahenga berxwedanê li dar dixîne. Tevî ku hemû kedkaran kumê hêviyê dane ser serê xwe jî lê dîsan jî berê xwe dane cîhaneke tarî.